Mesîh li te, li zarokê te pîroz bê. Amîn. Halleluya. Xwedayê me gelekî hêja ye ku careke din fersend da me em bi hev re bicivin, navê wî pîroz bikin, bi çepk û bi lêlî, bi marxan em navê Xudan Îsa Mesîh bi hev re pîroz bikin. Ev Xwedayê ê ku wek wî tune ye. Kitêba Pîroz ji me re dibêje wek vî Xwedayê tune ye. Ne tenê Kitêba Pîroz, bi rastî tecrûba me Xweda re ji me re dide xuyakirin ku wek vî Xwedayê tune ye. Kesek wek vî Xwedayê ji me hez nake. Kesek wek vî Xwedayê ku ev Xweda tiştê ku ji me re dike, kes wek wî ji me re nake. Tişkî din jî, kes wek vî Xwedayê li me nasebire. Kesek ji wî bêtir li me nasebire. Pir dilê wî fire ye. Pir dilê wî fire ye û dilê wî pir hezkirin e jî. Dilê wî pir fire ye û pir hezkirin e. Çima sebir sebrê pir li me dike? Sebebek tenê heye. Ji ber ku ji me hez dike. Tenê ji ber ku ji me hez dike. Bawer bike her yek ji me ku em bi xwe bifikirin, ku em bi xwe bifikirin, em bi karê ku em di dinyayê de dikin em pê bifikirin, Çiqasî em gunehkar in li ber Xweda. Çiqasî em ji xwe şerm dikin ku ev Xwedayê hanê bi ser van tişta henê tevan de jî hîn ev Xwedayê hanê li me sebir kiriye. Hîn sebira wî li me heye. Dibê hîn her roj destpêkek nû bi me re dest pê dike. Her roj. Ji te re dibêje dibê yala îro ji nû de. Em ê ji nû de dest pê bikin. Do ji bîr bike. Çiqas xerabiyê ku te di do de kirin ji bîr bike. Were em îro destpêkek nû bi hev re dest pê bikin. Amîn. Ev tiştê hanê tev kî bi me re dike? Xudan. Gelo kîja Xudan? Kîja Xudan? Di hemû dera dinyayê de, di hemû derdora dinyayê, di wek vê mehê de dinya tev bi bi vê cejna hanê şa dibin. Kîja cejn? Ji dayikbûna Îsa Mesîh, Wîladet Yesû El Mesîh. Gelo di vê mehê de çêbû? Bi rastî ne di vê mehê de çêbû lê ev bîranîn e. Yanî di wek vê rojê de em tînin bîra xwe ku Îsa Mesîh ji dayik bû, hat dinyayê. Çawa yanî? Yuhenna ji me re dibêje, Di destpêkê de peyv hebû, gotin hebû. Gotin bi Xwedê re bû û gotin Xwedê bû. Ayeta 14 de vegirê ji me re dibêje dibê û ew gotina hanê a ku Xwedê bû, bû beden û hat nav me. Çima? Di sê 16 de ji me re dibêje çimkî Xudan ev qas pir ji dinê hez kir, çi kir Xudan? Lawê xwe yê tenê da, da mirovan, da dinyayê, da mirinê. Ji bo çi? Bona ku yê baweriyê bi wî bînê helak nebin. Lê belê jiyana herheyî ji bo wan hebe. Ev Xwedayê me ye. Îcar di wek vê rojê de em tînin bîra xwe ev Xwedayê hanê ê ku ev qeysî ji me hez kir, hat bû beden, ji dev ezmanan berda, ji dev textê xwe berda û hat bû beden. Kitêba Pîroz me re dibêje dibê ew ê bêguneh ji bo me bû guneh. Çima ji me? Ji ber ku ji me hez dike. Încîla Lûqa beşa didiyan û ji ayeta heştan heyanî ayeta 14. Li vê derê ji me re tiştekî gelekî hêja dibêje. Di nav morxên ku me gotin tev jî gotinên milyaketan bûn. Ew milyaketê ku hatin, hatin cem wan şivanan, ew şivanê ku nobedarî dikirin li ber mihên xwe, li ber pezê xwe bi şev û milyaket ji wan re xuya bûn û ji wan re Mizgîniyek dan wan. Ji wan re gotin, Îro li bajarê Dawid ji we re çi çêbûye? Xilaskarek çêbûye. Bala xwe bidin van gotina ji me re dibêjin. Şivanan tamam milyaket wexta ku şivan wexta ku milyaket dîtin tirsiyan, milyaketan ji wan re gotin ku metirsin, Ez hatime ku ez em hatine ku em mizgîniya şabûneke mezin bidin wan. Em hatine ku mizgîniya şabûneke mezin em bidin wan. Çi çêbûye? Dibe ku ji tevahiya gel re ye ev mizgînî ji bo we ye, hûn şivan ê ku hûn ana dibîsin û ji bo tevahiya mirovan e jî. Temam dike û dibêje dibe Îro li bajarê Dawid xilaskarek ji we re çêbûye. Ew jî kî ye? Xudan Mesîh. Bala xwe bidin gotinê milyaketan dema ku mizgîniyê didin çi dibêjin? Li ku derê xilaskarek çêbûye? Li bajarê Dawid. Li bajarê çima dibê li bajarê Dawid? Û dibêje dibê xilaskarek ji we re çêbûye. Xilaskar, çima ji van cihûwan re, ji gelê Xudanê hilbijartî re, ji wan re dibêje xilaskarek ji we re çêbûye li bajarê Dawid. Ew kî ye? Dibêje ew xilaskarê ku li bajarê Dawid çêbûye, ew Xudan Mesîh e. Ew Xudan Mesîh e. Ev gotinên ha ê ku milyaket ji şivanan re dibêjê, ji cihûan re dibêjê, ji gelê Xwedayê hilbijartî re dibêjê, ev ev gotinê hanê gotinî bi nîşan in. Ev gotinê han ji bo gelê Xwedan tiştekî gelekî mezin e. Tiştekî gelekî kûr û dûr e ji bo wan e. Ji ber vê yekê ev gotinê hanê bi rengekî biçûçik, bi çavekî biçûçik lê nanerin. Gotinî gelekî hêjan e ji bo wan e. Bajarê Dawid, Xilaskar, Xudan Mesîh, ev gotinê hanê ev ji gelek salan de em li benda van gotina ku çê bibin. Milyaket hatiye ji wan re dibêjê, ew jî dibê îro li bajarê Dawid xilaskarek ji we re çêbûye, ew jî Xudan Mesîh e. Temam dikin milyaket dibê bila ev ji we re bibe nîşan. Kîjan nîşan? Da ku hûn wî lawî nas bikin. Hûn wî zarokî nas bikin. Hûn Xudan Mesîh ê ku li bajarê Dawid çêbûye, ew ê xilaskar. Nîşana wî çi ye ku hûn wî nas bikin? Dibêje, Bila ev ji we re bibe nîşan, hûn ê zarokekî di pêçekê de pêçayî û di afirekî de razayî bibînin. Hûn ê zarokekî di pêçekê de pêçayî û di afirekî de razayî bibînin û ji nişkê ve odeyeke leşkerên ezmên bi milyaketan re xuya bûn, pesnê Xudan didan, çi gotin? Milyaket xuya bûn, yanî leşkerek cund mine sema xuya kirin û ji wan re çi gotin? Li bilindahiyan rûmet ji Xwedê re û li ser erdê jî aştî û di nav mirovan de şahî. Sê tiştê gelekî ji bo wan û ji bo me jî gelekî girîng in, gelekî muhim in. Divê li bilindahiyan ji Xwedê re rûmet û Li ser erdê aştî û di nav mirovan de şahî. Ev gotin ji bo me û ji bo wan jî gelekî hêja ne. Dema ku dest pê kirin û ji wan gotin li bajarê Dawid xilaskarek ji we re çêbûye. Berî wêna ji wan re got ku îro, îro. Xwişk û birayê min zêdeyî 400 salî, nêzîka 400 sal Xweda bêdeng bû li ser gelê xwe. Xweda tiştek bi gelê xwe yê hilbijartî re tiştek nekir. Nêzîka 400 salî bêdeng bû Xweda di nav milet de. Heya dawiyê hat cem Zekeriya, milyaket hat ji Zekeriya re got, Yê lawek ji te re çêbibê. Zekeriya yê ku ew û jina xwe bêdûnde bûn yanî zarokê wan tune bûn û emrê wan mezin pêş ketibûn gelekî di emir de, emrê wan mezin bû, kal bûn. Lê milyaket ji wan re got ku yê zarokek ji te re çêbibe û tê navê wî bike Yuhenna. Ew cara yekemîn bû piştî 400 salî ku tiştik ji ezmanan ji milet re hat. Aditiyan wexta ku milyaket hat cem Meryem û jê re got ku te ni'metek li ba Xwedê dîtiye û tê zarokekî bînî. Çawa wê zarokekî min çêbike û ez qîz im? Got, Rihê Xwedanê pîroz yê bi ser te dewerê, ji ber vê yekê lawê ku yê ji te re çêbibe, lawê Xweda jê re tê gotin. Ji ber vê yeka hanê got îro, milyaketan got îro ji we re çêbûye. Ew soza ku milyaket ji Meryem re dabû, Meryema qîz re dabû, aniha piştî neh mehan ew soza hanê vaye hat ji îro ji we re li bajarê Dawid xilaskar çêbû. Bala xwe bidin milet, piştî 400 sal ku Xweda bêdeng bû û berî 400 salî zêdetir ji 2500 sal milet li benda çi ye? Li benda Mesîh, li benda xilaskar e, li benda ku Xweda xilasiya xwe di nav gelê xwe de çê bike, Xwedan barê mirovan li ser wan rake. Îro, Milyaket hat got vaye îro çêbû li bajarê Dawid, li bajarê Dawid yanî ji wan re dide xuya kirin ew ê ku. Xweda soz dabû ji neslê Dawid, ji nîjada Dawid, ji nifşê Dawid yê xilaskar hebe. Îro ji we re li bajarê Dawid xilaskar çêbûye. Ew jî kî ye? Mesîh, Xweda ye. Xudan, çi yanî Xudan? Xudan yanî serwer, Xudan yanî serek, Xudan yanî ew kesê ê ku hemû rêdarî di destê wî de ye, sultan tev di destê wî de ye. Xudan ew ê ê ku gotina destpêk û dawî ê wî ye. Di nav morxan de me got destpêk û dawî tu yî. Tu destpêk û dawî yî. Xudan ew a. Milyaket ji şivanan re got, ji mirovan re got, ji min û te re dibêje, ew jî Xudan Mesîh a. Xwişk û birayê min, li hemû dera dinyayê, di wek vê mehê de dinya hemû kesê ê ku ê ku ji wan re dibêjin Mesîhî, heger bi rastî, heger jî bi nav hemû kes, Şa dibin di vê mehê de bi çi? Bi jidayikbûna Îsa Mesîh. Lê ne tev bi dil û can şa dibin bi vê rojê. Ne tev bi vê cejna hanê şa dibin, ji dil û canê xwe şa bibin. Ne tev. Gelek mirov hene ê ku jidayikbûna Îsa Mesîh bi tiştekî wek wek çi helkeftin hebe, Ev jî wek wê ye, yanî çi munasebe hebe, ev jî wek wê ye. Yanî Îsa ji dayik bû, di yanî ev ev bîranînek e eno Îsa ji dayik bû, zarokê me jî ji dayik bû. Em ji da em em bi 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 rojbûna wa jî em em şa dibin. Ev jî wek wa ye. Em bi bi rengek bi çavekî biçûçik lê dinerin. Ji dayikbûna Îsa Bi bi rengekî piçûçik em lê dinerin. Bi bi awayekî ku ne li gor wî ye. Îsa Mesîh e. Milyaket ji wan re dibêje dibê piştî 400 sal vaye îro kî ji we re xilaskar çêbû li bajarê Dawid. Ew sozên ku zêdeyî 2500 sal li nav we dihat gotin û hûn li benda wê bûn vaye îro hat cî. Dema ku tu ji gelê Xweda re dibêjê tu bê, tu bê Mesîh, tu bê bajarê Dawid, tu bê xilaskar tiştekî gelekî mezin e ji bo wan re. Êma di nav kesên ên ji wan re dibêjin Mesîhî di nav gelekan di nav wana de ji dayikbûna Îsa Mesîh piçûçik dibînin. Tiştekî piçûçik e. Helkeftinek e, munasebek e piçûçik e. Rast e tê de şahî çêdibin, em bi hev re xwarinekê dixwin, em diyariyan didin hevdu, em ev lê ev tiştê hanê bûye wek rotînekê, wek tiştekî ku em fêrî wê bûne. Sal bi sal ev tiştê hanê çêdibe. Tiştekî nû tê tune ye. Tiştekî mezin tê tune ye. Ev sal wek sala çûnî, sala çûnî wek a berî wê na. Xwedan dixwaze îro ji min û te re bêje ji dayikbûna Îsa Çûçik nebîna. Ji dayikbûna Îsa milyaket wexta ku hatin ba şivanan ji wan re da xuyakirin ku tiştekî gelekî mezin e. Û şivanan dema ku bihîstin tiştê ku milyaket ji wan re got, wan jî bi qîmeteke gelekî mezin qebûl kirin. Tiştekî gelekî mezin bû ji bo wan. Di nav gelê Xwedan de wexta ku ji wan re hate gotin, Îro li bajarê Dawid ji we re xilaskarek çêbûye, ew jî Xudan Mesîh e, ji bo wan şahiyeke gelekî mezin bû. Şahiyeke gelekî mezin bû. Milyaketan hatin ji wan re gotin, Xuda hat bû beden. Ji şivanan re got, wexta ku gotin ku ew jî Xudan Mesîh e, yanî mirovan fêm kir Xudan yê ku di destpêkê de gotin bû, gotin bi Xweda re bû, gotin Xweda bû, gotin bû beden û hat nav me. Gotin bû beden, yanî wexta ku milyaketan ji şivanan re got û îro wexta ku em dixwînin, wexta ku em bi helkeftina ji dayikbûna Îsa Mesîh em pê şa dibin, yanî Xweda bû beden. Biçûçik nebîne. Biçûçik nebîne ji ber ku ne tiştekî biçûçik e û ji dayikbûna Îsa Mesîh ne wek ji dayikbûna çi zarokeke din e. Tiştekî gelekî newaz, tiştekî ezîm bû, tiştekî mezin bû. Tiştekî cuda ye. Ne wek ne wek ji dayikbûna tu zarokekî ye. Îsa Mesîh dema ku ji dayik bû milyaket hatin mizgînî dan. Zarokê me wexta ku ji dayikê dibin. Kî mizgîniyê didê? Dixtor? An jî em ji bê qablê? Kî kî? Qiswata kî tê mizgîniyê didê te? Û ji bo gelekan ma bi rastî mizgînî ye dema ku zarokek ji wan re çêdibe. Ji bo gelekan musîbetek e. Lê di ji dayikbûna Îsa Mesîh de milyaket hatin mizgînî dan. Mizgînî ji wan re dan. Û bi rastî ji bo mirovan mizgîniyek bû. Hinek ji nav wan mirovan tiştek pir şaş man û qebûl nekirin ji ber ku li ser kursiyê xwe ditirsiyan, lê piraniya milet ji bo wan bi rastî şahiyek bû. Îro li bajarê Dawid ji me re xilas, bala xwe bidî dibe xilaskar, yanî ew ê ku te xelas dike, ew ê ku ji hemû tengasiyên te, ew ê ku ê te ji mirinê xilas bike. Ha, xilaskar, navê wî xilaskar e. Ê ku dikarê te xelas bike û ê ku hatiye te xelas bike. Millet milyakatan gotin çi? Sê tişt ji wan re gotin. Sê tiştê gelekî hêja bûn. Destpêkê de ji wan re got ku li bilindahiyan ji Xudan re rûmet. Rûmet. Mecd. Bilindahî ji Xudan re. Wexta ku Mesîh çêbû, gelek ji me dibînin zarokek çêbû. Û di wê demê de jî gelekan dît zarokek çêbû. Her roj zarok çêdibin. Di her demê de zarok çêdibin. Îro jî zarokek çêbû. Heger navî Mesîh bê û heger navî tiştekî din bê. Lê milyaketan bi rengekî din didîtin. Milyaketan dîtin ku ev ê hanê Xudan e, ev ê hanê Xilaskar e, ev ê hanê soza ku Xuda ji mirovan re dabû. Destpêka dinyayê dema ku Adem û Hewa guneh kirin, Xudan hat ji Adem re got ma te çi kir? Adem berê berê tilîka xwe bi ser Hewa ve da û Hewa jî got ne ez im lê ew marê hanê ê ku Hişt ku dilê min bipijê vê dara hanê, dawî Xudan sozek da. Ji ma re jî got û ji jinê re jî, ji Hewa re jî got. Got ez ê neyartiyekê têkim navbera te û navbera jinê û navbera nîjada te, nifşê te, neslê te û neslê jinê. Tê bi lingî wî ve bide û ew ê jî pê li serê te bike. Piştî ew qas sal îro, îro çêbû. Gotina îro gelek tişta ji me re tînê, tînê holê. Gelek tişta ji me re tînê, gelek sozê Xweda ji me re tînê holê. Milyaketan dîtin ji dayikbûna Îsa Mesîh tiştekî gelekî mezin e. Îsa Mesîh ew ê çi bike? Ew ê hemû sîfatê Xwedê li ser erdê bide xuyakirin. Ewan dîtin ku Îsa Mesîh ew ê ji mirovan re Xweda bide xuyakirin. Gotin Îsa ya Xudan de ka bav ji me re nîşan bide, ji me re bide xuyakirin û me xelas bike. Îsa lê vegerand û got, Ma heya aniha te min nas nekiriye? Yê min dibîne, bav dibîne. Milyaketan dîtin ku Îsa Mesîh li ser rûyê erdê yê qudreta Xweda yê bide xuyakirin, yê rûmeta Xweda bide xuyakirin. Yê karê Xweda li ser erdê bidê naskirin, yê hezkirina Xweda bidê xuyakirin ji hemû mirovan re. Ew ew fikrê şaş li ba mirovan li ser Xweda yê Îsa Mesîh zelal bike, bihêle ku bi diyar bike, bihêle ku wadih be, bihêle ku xuya bibe. Hemû mirov fêm bikin, nas bikin Xweda ji me hez dike. Bala xwe bidinê de dema ku milyaket xuyabûn ji şivanan re şivan tirsiyan. Ji ber vê yekê milyaket gotin ku ji wan re got ku metirsin. Metirsin. Ev tiştê hanê ji bo me jî gelek caran çêdibe. Bala xwe bidinê zêdî 400 sal Xweda bêdeng bû bi miletê xwe re. Û dema ku ezman vebû û milyaket hatin tiştekî gelekî xwezayî ye, gelekî tebîî ye ku mirov bitirsin. Liyaket got, Ma metirsin. Em nehatine tiştekî xerab, em hatine mizgînê. Helbet yê bitirsin. Her kesekî mesîhî derbasî maleke malekê bibe, ew mala hanê ne mesîhî bin, ew mala hanê ditirsin. Ew mirov ditirsin. Te hatiye xerabiyê bînê mala min. Te hatiye şer bînê mala min. Te hatiye te botperestiyê, te hatiye esnama tu bînê mala min. Na na metirsin. Ez hatim mizgîniyekê da bidê xuyakirin. Ji ber vê yeka hanê milyaketan got li bilindahiyan, li ezmanan rûmet ji Xweda re. Ne tenê li ezmanan, bawer bike li ser rûyê erdê jî yê rûmetê bidin Xweda. Îsa Mesîh got, Bila karê rind bikin, bila mirov karê wê rind bibînin, çi bikin? Rûmetê bidin Xweda. Îcar roja ku Îsa Mesîh ji dayik bû, li bilindahiyan, li ezmanan rûmet ji Xweda re hate dan, ji aliyê milyaketan ve û li ser erdê jî dema ku zarokên wî li gor daxwaziya wî, li gor binavgîniya Rihê Pîroz ê ku di dilê me de em karê Xwedan bikin, helbetî rûmet ji Xwedan re li ezman û li ser wê erdê jî yê bê kirin. Ev ji aliyê gotina ewil de a ditiyan milyaketan got û li ser erdê jî aştî, li ser erdê aştî. Helbet piştî ewqas sal mirov di tariyê de bûn, piştî ewqas sal mirov di bin bar de bûn, piştî ewqas sal Mirov di tirsekê de bûn, di tevlîheviyekê de bûn, di şerekî de bûn, di windabûnekê de bûn. Ew mirovên hanê ê ku ji waweyê Xweda ji dev wa berdaye. Xweda îda nema wan dixwazê. Xweda îda nema wan dixwazê ku ku gelekî hilbijartî bin ji wîn re. Çi çêbû? Îro ji we re xilas, ji we re, ji we re hûn gelê Xudan, hûn ew kesê ku hûn li benda wî ne, hûn ew kesê hane ê ku hûn li benda ku Xudan Îsa Mesîh çêbibe, xilaskar çêbibe, soza Xuda bê cî, ji we re aştî heye. Ji dilê te re aştî heye, ji fikrê te re aştî heye. Helbet ev tiştê hanê yê bin û her kesê ê ku Îsa Mesîh qebûl dike, dema ku tu vê mizgîniyê dibê ba kesekî din, aştî ji wî re jî çêdibe. Ji xwe jî ew kesê hene yê ku Mesîh qebûl nakin, ji xwe jî aştî ji bo wan tune. Lê ew kesê ku Mesîh qebûl dikin, ew kesê ê ku ji dayikbûna Mesîh ne biçûcik dibînin lê bi rengekî mezin lê dinerin, dibînin tiştekî gelekî hêja ye, gelekî mezin e, ji bo wan helbet aştî heye. Ji bo wan aştî. Mesîh dibêje, dibêje ez aştiyekê didim wan. Ez aştiya xwe didim wan. Mesîh dibêje. Dibê ne wek ku dinya dide, ez didim wan. Ez aştiyê ji we re dihêlim, aştiya xwe didim wan, ne wek ku dinya dide, ez didim wan. Helbet dema ku tu Îsa qebûl dikî, bawer bike, karê te yê rûmetê bide Xwedan, Û di dilê te de, di fikrê te de helbet yê aştiyê hebe. Çiqas zehmetî di dinyayê de hebe. Çiqas tevlîhevî di dinyayê de hebe. Çiqas feqîrtî di dinyayê de hebe. Bawer bike, aştiya Xweda ya ku wî soz daye, ew ê di dilê te de be. Di her rojê de, li her wextî, li her derê, çiqas rewşa dinyayê xerab bibe, aştiya Xwedanî ku soz daye, ew ê di dilê te de be. A sisiyan jî Xudan çi dibêje? Milyaket ji wan re got çi? Got, Di nav mirovan de şahî, di nav mirovan de şahî. Xudan çi dibêje? Dibê şabûna min bi zarokên Adem re. Gerek dizanîbê yek ji daxwaziyên Xweda, yek ji wa sebebê ku hişt Îsa Mesîh bibe beden, Xweda dixwazê bi te re bê. Xweda dixwazê di nav mirovan de bê. Xweda dixwazê di nav mirovan de jiyan bike. Xwedan dixwazê demeke dirêj bi te re derbas bike. Xwedan ji te hez dike. Pir îşaret hene di Kitêba Pîroz de ê ku Xwedan tê de dibêje dibê ez dixwazim werim ba te. Îsa Mesîh dibêje ê ku baweriya xwe min tînê ez û bav tên ba wî û malekê li ba wî çêdikin. Kitêba Pîroz ji me re dibêje dibê ma qey hûn nizanin hûn perestegeha Rihê Pîroz in. Bedena we perestegeha Rihê Pîroz e. Çi yanî perestegeh? Yanî heykel. Çi yanî heykel? Yanî Rihê Xweda tê dikevê bedena te de. Ji bedena te ji xwe re malekê çêdikê, perestegehekê çêdikê, heykelekê çêdikê. Dilê te. Ji ber vê yekê dema ku tu Mesîh qebûl dikê, Mesîh dikevê dilê te de, helbet yê jiyana te şahî tê de hebê. Yê jiyana te helbet yê şahî tê de hebê. Ber vê yekê gerek em fêm bikin. Şahiya Xweda ku di nav mirovan de bê, dibêje divê şahiya min ku ez bi zarokê Adem re bim. Xudan dixwaze were ba te, li ba te bê. Pir caran Xudan Mesîh ji şagirtên xwe re digot, digot werin em ji nav, em ji nav, em ji nav vê tevlîheviyê derkevin. Em ji nav. Ji nav vê elalet, ji nav min beyn el cumû em derkevin, em herin ku? Werin em herin ciyekî vala. Kî? Xudan ji kê re dibêjî? Ji wan kesê ê ku bi dil û can bi wî re ne. Ew kesê ê ku dilê xwe jê re vekirine. Ew kesê ê ku Mesîh bi rihê xwe ketiye dilê wana de. Ji wan re dibêjî werin em herin ciyekî vala. Werin em ji nav qerebalixê derkevin, em herin ciyekî vala. Em herin dengê hev bikin. Em herin dilê hev, dilê xwe ji hev re vekin. Ne tenê Xweda dixwaze tu dilê xwe jê re vekî. Xweda dixwaze ew jî dilê xwe ji te re veke. Xweda dixwaze ew jî sirra dilê xwe ji te re bêje. Ji ber vê yeka hanê Mesîh dixwaze bi te re bê. Dixwaze bi te re bê. Dixwaze şahiyeke mezin têkeve dilê te de. Ji dayikbûna Îsa Mesîh rûmetê li hem li ser erdê û hem jî li ezmanan çêdike. Ji dayikbûna Îsa Mesîh aştiyê li ser erdê çêdike, di jiyana te de jî çêdike. Ji dayikbûna Îsa Mesîh dema ku tu wî qebûl dikî, ji dayikbûna wî na wîladet Mesîh û Mesîh çi dike? Aştiyekê didê, şahiyekê dikê dilê te de. Ev şahiya hanê dema ku dikeve dilê te de sebebê wê hene. Sebebê vê şahiya hanê çi ne? Yek, te xilasî ji xwe re stand. Mesîh te xilas kir. Ji ber ku milyaket dibêje dibê îro li bajarê Dawid ji we re xilaskarek çêbûye. Îcar dema tu wî qebûl dikê, tu xilasiyê ji xwe re dibê. Dema tu xilasiyê ji xwe re dibê, tu xilas dibê ji gunehên xwe, navbera te û Bavê me ya ezmana çi çêdibê? Hûn li hev tên, li hev anînek çêdibê, musalaha çêdibê. Îcar tu nema dimînê dijminê Xwedê, tu dibê lawê Xwedê. Cîla Yuhanna ji me re dibêje, dibê hemûyê ku wî qebûl kirin, Xudan rêvedarî, sultan da wana ku bibin çi? Bibin zarokên Xwedê. Îcar Tu xilas bûyî ji gunehên xwe? Tu û Bavê Ezman hûn li hev hatin, li hev anînek çêbû di navbera te û Xwedan de, çi jî çêbû? Te jiyan stand. Te jiyan ji xwe re stand. Îsa Mesîh dibêje dibê, Încîla Yuhenna beşa şeşa ayeta 47 dibê, Bi rastî, bi rastî ez ji we re dibêjim, yê ku baweriya xwe min tîne, çi çêdibê? Jiyana herheyî distîne. Jiyana herheyî distî. Îsa Mesîh dibêje baweriyê min tîne ku bimrê jî ew ê bijî. Ku ev beden, ev bedena hanê a ku ji axê hatiye standin û helbet tiştê ji axê hatiye standin yê li axê vegerê. Ku ev bedena hanê bimrê jî ew ê bijî. Rihê te namirê, rihê te ne tenê ne tenê namirê bi mirina ku em fêm dikin lê belê di cehenemê de jî nakeve cehenemê de. Ku ku bimirê jî yê bijî. Mirin îda ji te re namê tu jiyanê ji xwe re distînî û helbet tê çi jî bistînî? Tê aştiyê bistînî. Tu xilasiyê distînî, tu bav û min li hev tên, li hevanînek çêdibe navbera te û bav, tu jiyanê ji xwe re distînî, tu aştiyê distînî û helbet tê rehetiyê tê ji xwe re bistînî. Îsa Mesîh dibêje, Ya hemû kesê westiyayî û bargiran, werin cem min. Îcar heger bi rastî te hatiye ba Îsa Mesîh, heger bi rastî te dil daye wîna, helbet tê vehesiyê ji xwe re bistînî, tê rehetiyê ji xwe re bistînî. Îsa dibêje, Ya hemû kesê westiyayî û bargiran, werin cem min. Ya Xudan va ez hatim cem te. Îcar te Bi hesî ji xwe re stand. Te rehetiya Xwedan te ji xwe re bir. Ez ê çi bikim li ba te ya Xwedan? Barê barê xwe yê giran ji ser piyê xwe bavêje. Çi tiştek heye di jiyana te de te westandiye? Çi tiştek heye te diêşînê? Birînên te, êşekên te, nexweşiyên te, feqîrtiya te, windabûna te, tariya di jiyana te de were bîne ba min. Çeka ber lingê me, ber xaça me. Li wê derê û ez ê vehesiyê te dim. Hesiya fikrê te û hesiya dilê te. Ez ê te dim. Dema ku tu ji dayikbûna Îsa Mesîh piçûçik bibînî, yek ji van tu di jiyana xwe de nabînî. Lê heger tu piçûçik nebînî, tu bi çavkî mezin lê binerî, tu qîmet bidiyê de, tu Tu bi rengekî gelekî pîroz di jidayikbûna Îsa Mesîh ji xwe re bistînî, helbet tu xelasiyê ji xwe re distînî, tu lihevanînê ji xwe re distînî navbera te û bav, jiyanê te distînî, tu aştiyê distînî, tu hesiyê te ji xwe re distînî, Xwedan dixwaze te pîroz bike. Ya herî girîng, ya herî muhim ku di serê me de bimîne, Xwedan ji te hez dike, dixwaze bi te re bê, dixwaze di dilê te de bê. Dixwazî her gav ew bi te re bê. Tu tiştekî bêyî wî nekî. Ew bi te re bê. Milyaket gotin ku li bilindahiyan rûmet, Ji ber ku Bavê Ezmanan yê ku bi wî her tişt hatiye xulqandin, dixwaze were têkeve nav mirovan de. Dixwaze bi mirovan re bê. Dixwaz, naxwaze ku dûrî mirovan bê. Dixwaze bi me re bê. Dixwaze ji me ve nêzîk bê û hîn bêtir dixwaze têkeve dilê me de. Dixwaze di hemû tiştê me de bê. Di hemî tiştê me de. Xudan dixwaze bi me re bê. Îcar ji ber vê yekê ji dayikbûna Îsa Mesîh bi çavekî mezin lê binere. Qîmetekî gelekî mezin bidiyê de. Barekî mezin Xudan ji ser te re, ne barekî mezin, hemû bar li ser te re kir. Hemû bar ê li ser piyê te bû, ew ji ser te re kir. Kesek ji me mirovan, me nikarîbûn qelinê guneyê xwe bidin. Îsa Mesîh hat. Ji dayikbûna Îsa yek ji sebebê wê ne hatiye barê gunehê te bidê. Hatiye qelenê gunehê te bidê. Ji ber vê yekê tu carî însan nikare bi çavekî biçûçik lê bide. Ji dayikbûna wî qîmetekî gelekî mezin bidiyê de. Nehêle ev rojê hanê wek hemû rojan derbas bibin bi ser te de. Nehêle ev helkeftina hanê, ev munaseba hanê wek hemû rojan derbas bibe. Bihêle tiştekî mezin tê de hebe. Bihêle tiştekî nû tê de hebe. Bihêle ku tiştekî ne wek yê ku her car di jiyana te de çêdibe di van rojan de çêbibe. Bihêle bi rastî Îsa Mesîh di dilê te de ji dayik bibe. Bihêle bi rastî Îsa Mesîh di dilê te de biwelide. Xwedan dixwaze bi te re be. Ma tu dixwazî? Ev pirsa hanê cewaba wê li ba te ye. Bersiva wê li ba te ye. Tê bersiva wê bidê. Kesek nikare ji ber te ve bidê. Xwedan dibêje ez dixwazim. Ez hatim têkevim dilê te de. Ez hatim di jiyana te de bim. Ez hatim bi te re heval bim, ji te re bav bim, ji te re Xwedan bim, ji te re rêber bim, ji te re şivanekî qenc bim. Ma tu dixwazî? Bersiva vê pirsa hanê tê bidê. Amîn. Were em hev re şiya bisekinin, em spasiya Xwedayê xwe bikin, bi navî pîroz bikin, em wî bilind bikin. Em em jê re bêjin ya Xwedan ji dayikbûna te ji bo me gelekî hêja ye. Em ji te re dibêjin nehî Xwedan Îsa Mesîh kerem ke were mala min, kerem ke were dilê min, kerem ke ya Xwedan were tariya jiyana min ronî bike. Were ya Xwedan dilê min ronî bike. Were mala min ronî bike hey Xwedan. Were ya Xwedan têkiliyên di jiyana min de teva ronî bike hey Xwedan. Were hey Xwedan Îsa Mesîh di jiyana min de ji dayîk bibe. Were ya Xwedan min ji barê min ê giran xelas bike. Were ya Xwedan barê min ê ku ez nikarim rakim, ê ku ez di bin de westiyame, ê ku pişta min di bin de qewb bûye ya Xwedan were vî barî ser min rake hey Xwedan Îsa Mesîh. Were hey Xwedan daxwaziya xwe. Were di jiyana min de bi cî bîne hey Xwedayê min. Were hey Xwedan aştiyê bide me. Were xilasiyê bide min. Were hey Xwedan hevanînê di nav min a navbera min û bav de çê bike. Were hey Xwedan jiyanê bi bide. Ez bi hewceyî jiyanê me hey Xwedan Îsa Mesîh. Ez bi hewceyî bi hesiyê me hey Xwedan. Bêje Xudan bê ya Xudan ez westiyam bi tena bi tena xwe. Ez westiyam ya Xudan ji ber ku jiyana xwe tevî ez bi tenê derbas dikim. Ez bi hewceyî te me di jiyana min de. Ez bi hewce me ku bi rastî tu şivanê min bê. Û dema ku tu şivanê min bê ya Xudan kêmasiya min çênabê. Helbet ya Xudan ez ê di mêrgên hêşîn de bim. Helbet ya Xudan ez ê li ber qeraxên avên bi aram de bim. Ji ber ku tu ji min hez dike ya Xudan. Ji ber ku tê şivanê min bê. Ji ber ku ya Xudan tê rêberiya min bike. Ez ya Xudan îro dilê xwe didim te. Ez ya Xudan mala xwe didim te. Jiyana xwe bi tevahî didime te hey Xudan. Ji ber ku tu Xwedakî hêja yî. Tu Xwedakî pîroz î. Ya Xudan ez jiyana xwe, zarokên xwe, mala xwe, karê xwe, hemû tiştê ku te dane min ez vedigerînim ya Xudan û didim te. Ez ji te re dibêjim hey Xudan Îsa Mesîh tu Xudan be ser jiyana min. Tiya Xudan serwerê jiyana me be. Tiya Xudan şivanê jiyana me be bi navê Îsa Mesîh. Berê Xudan hemû tiştê me yê te bin. Berê Xudan bi navgîniya te bin. Bera soza te, daxwaziya te di jiyana me de bi cî were ey Xudan. Bi navê Xudan Îsa Mesîh em dua dikin hey Bavê me ku zarokên me di nav destê te de mezin bibin. Zarokên me ya Xudan ê te bin. Zarokên me ya Xudan hezkirina te, heybeta te ya Xudan di nav dilê wa de geş bibe, mezin bibe bi navê Îsa Mesîh. Gelek spas Bavê me hêja ku ev fersenda hanê te da me ku em îro gotina te bibîsin, nameya te ya Xudan em ji xwe re bistînin. Em te pîroz dikin hey Xudan û em ya Xudan ji dayikbûna te çûçik nabînin lê vê ya Xudan gelekî hêja ye ji bo me. Gelekî pîroz e ji bo me hey Xudan Îsa Mesîh. Bila rûmet û hurmet ji te re be hey Bavê me hêja ji aniha heya dawiya dinyayê. Û gelê Xudan tev dibêjî Emîn. Emîn. Halêlûya. Xwedayê me we pîroz bike, careke dî cejna we pîroz be.